Herêma Kobanê yek ji bajarê ku zor û zehmetî ji dest rejîma Be'es dî û gelek astengî ji xelkê Kobanê re çêdikir, yek ji wan tunebûna avê li bajarê Kobanê. Ev pirsgirêka berdewama 20 sala û vir de ji ber bi rojan av li Kobanê tune ye û bi taybet di demsala havînê de. Av li Kobanê niha tune, milet ketî tengaya ke avê ye. Bû 10-12 rone ava me tune. Yanî milet bîra dikole, bîr jî av kêm dibine av tune. Yanî milet berê hebû, rokê hebû rokê tune bû, milet pê îdare dikir. Niha 12 rone kok ava Kobanê tune. No bîr nehelemo, bîr di ji bajarekî mezin re nehelemo. Bîr kê malekê rokê di diyarokê nabe yanî. Pir caran yanî di avê de yanî milet êdî aciz bûye av tune. Kok av li bajêr kok tune. Li vir welatî neçar bû ku bîrên avê bikolin lê dîsa ew neçare ye. Ji ber ku dezgehên avê derxin bi elektrîkê dixebitin. Ew jî gelek cara tune ye. Av tune ne. Ji sêran rokê du saeta tê û va jî ne mişkila hîroyê, va mişkila teqrîben bû 20 sal li cema av tune. Û niha jî badê ku ketine vê mişkilê bîne gotî ketine vê mişkilê avê me jî zêde kêm tê. Av li Kobanê tune teqrîben kê bêjî va bîrê min milet ne îtîmadê xwe ser bîran dike. Xerazan her bîrek ku tew nakelivê 100,000 kat kelifê û xetazek jê daxine ew 100,000 kat kelivê pir mal hene û ew hene nikan vî avê bîran bikolin xetasan bikirin yani hîro niha li cem me milet birçîbûnê de yani kes nikanî bi di 300,000 kat rabe bîrekê bikolê û xetasekê daxê û avê em bike yani nam bî mişkila mezin e însan bî dibe Xwedê dibe cealna min ma kulle şeyin hey yani em vê mişkilê de. Lê piştî dûrpişkirina bajarê Kobanî ji aliyê komên çete, ev bû nêzîkî 10 roj av li bajarê Kobanî bi car de qut bûye, ji ber ku ava Kobanî jê dera xwe çemê Furat yê ku ji bajarê Cerablus derbas dibe, ew jî dibin desthilatdariya komên çete de. Ava me Kobanê tune, îro 10-12 ronê qut e. Milet gî rezîl bê, av bi serî can tê Kobanê. Kêrebe tune kîfayet, milet rezîl bê nikanê avê emin bike. Mişkilê me Kobanê ne hîro da tune, 10 ro, 20 ro, 30 ro em karin tehmûl kirin. Bes bû cirgî nîzamê behsî îstîram kirî heta niha ew ava tune ye. Bû du sê sal nehatî vê carê va sewra çêbû, ew sewra çêbû dîsa av qut kirin. Niha milet halekî hilaketê de ye. Li Kobanê halekî hilaketê de. Avê vexwarinê dîsa tune ye. Li vir welatî neçar in ku avê bi sîtê re bi cî bikin lê ew jî têra wan nake ji ber demsal havîn e û xelkê Kobanî hewcedarî avê ye. Cîhan Elî, Bernama Ark, Kobanî.